Niha jin berê xwe bidin Midyada Mêrdînê ji bo jinan qursa telkariyê hat vekirin. Îja niha 15 jin nava heftê pênc rojan diçin qursê û her roj pênc saetan perwerdeyê dibînin. Qeymeqamiya Midyada Mêrdînê li taxa Şiqlerê ji bo jinan qursa têlkariyê vekir. Tirkiyeyê bêhtir yol bûye. 15 jin niha li navenda piştgiriya malbatê hunera 3000 salî hîn dibin. Îşê zîv em vê dê dikin. Li vê dê ustay û ciyê me yanî xocayê me melimê me hene yê ku vî îşî wa dine elimandin. Jin nava heftê her roj pênc saetan perwerdeyê dibînin û dema diçin qursê zarokên xwe jî bi xwe re dibin. Telqarî sinetekî zehf zemanekî berê ye. Ev sinet hino hino hunda dibe. Em naxwazin hunda bibe ev hunerê me. Em dixwazin jin dewam bikin. Jin di qursê de guhar, gustîl, bazin û tiştên ji hev delaltir çêdikin. Telkarî qursiya em vir telkarî dielimin. Tiştekî zaf xweş e. Em ji xwe re bi lêzika çêdikin, kolya çêdikin. Jinên ku diçin kursê piştî dersan wê sertîfîkayê jî bistînin. Kam berê xwe bidin ja bajarê Batmanê li nexweşxaneya perwerde û lêkolînê vê carê yekemîn car emeliyata mesaneyê hat.